Gundiyek û ker. Rojekî gundiyek bi kerê xwe ve diçe bajarê Hewlerê. Ev tê ba lembeyên trafîkê lembeya sor pê dikeve. Herkes radiveste yani disekine. Gundî bi kerê xwe ve derbasê aliyê din dibe. Polîsê trafîkê wî digire û jê re dibêje: Çima dema lembayê sor pê ketiye tu derbasê aliyê din dibî? Gundî matmayî ji polîs dipirse: Lembe lembe ye, ya sor çi ye ya zer çi ye? Ferq nîne, tin e. û hemû jî ji bo ronahî û spehîbûnê ne, na. Polîs dinêre ev tiştek fehm nake. Hema wî digire û dibe qereqolê, li qereqolê jê re dibêjin ku dema lemba sor pê ketîbe û mirov jî derbasî bibe, ceza ye. û ji ber wê yekê em ji bo te 2 dînar û ji bo kerê te jî dînarekî ceza li te dibirin. Gundî li polîs dinêre û bi lavatî: Ma hûn nikarin min jî wekî kerekî bihesibînin û ji min jî dînarek ceza bistînin.